Dem baş temaşvanê hêja, bînerê xweştevî, dem baş xwişk û birayê hêja, bînerê me xweştevî hêja. Hûn xweş silav tan xelekeke nû ya Derd û Derman li ser kanala Rojava TV. Weke hûn dizanin her hefteyekê xelekeke me heye ser mijareke tunduristî em guftûgo dikin. Îro xeleka me xelekeke taybet e li ser klînîkê gel. Klînîkê gel ew nakê avahîka hemû pîspor tê de hene. Dor sih û di textorê pîspor tê de karê xwe dikin û dor sih û şeş karmend jî karmendê tunduristiyê ew jî tê de kar dikin. Her roj têne karê xwe. Niha em ê vê Ser klînîkê gel û ser karê we û ser xizmetê ku ji gel re pêşkêş dikin em ê guftûgo bikin bi Doktor Faris Hesen re, rêveberê klînîkê gel ê bijîşkî ye û bijîşkê dinanê jî kê li bajarê Qamişlo karê xwe dike. Doktor tu xêr û selamet hatiyê. Saxbê serçava, gelek spas doktor. Karê we gelekî pîroz e, rastî kem derbas dibe û ev klînîkê gel dor du taqan, du tabqan û mişt nexweş e û dor dor dibêje dor 12 beş tê de hene, beşê ê girîng girîng û me dijî kê dor 32 dixtorê pîspor ê jî hatî rastî ke karjema dikin. Em dixwazin pêşîka dest pê bikin ev klînîkê gel kengî çêbû û çi xizmetê diqedin ji li nexweşa re ji gel re. Serçava gelkî bi xêr hatin doktor. Doktor ev klînîkê gel me ave kir di 28 meha siya di 2021 me ave kir. Evaya êgê pê rabûn bi rastî Yekîtiyê Civakê Sivîl pê rabûn. Û me wek projak hebû, projak sehî bû, xedemî bû ji bo gelê me. Ji ber li derve bes ev meselî hanê piçkî bi hanê meselî seha dizanê doktor. Rabû va yekîtiya ev klînîk ave kir û me hemî beş anîn vê dekê bi rastî nêzîka 14 beşa li ba me heye. Ez karim ji ser wa bihejmêrim jî. Yanî meselen beşê siniyê heye, esabiyê heye, daxiliya esabiyê û ciraha esabiyê jî li ba me heye, nîsaiyê heye. Bewliyê heye, uzniyê heye û ê zaroka û ê jinan jî heye li ba me û beşê mexberê û seydelî jî li ba me heye û eşea jî li ba me heye. Ez kevnakî pê destê weke nexweşxaneke cûçka ez karekî mezin dikî. Zanê doktor rast e erê gitibê klînîka gel binerê wek hecmê wê na biçûk e bes bi rastî em wilo dihesin em karekî gelkî mezin dikin wek te got yanî me şifak Mûsa Garib biçûk e. Û em hewl didin ge em cihê xwe meztir bikin û em beşên din jî derbas kirin klînîkê gel. Tur hemê dest pê kin ew ji pêşiya karê rojane re. Hûn her roj dem çiqas heta çiqas hûn dest karê xwe dikin? Dewamê menî li vê dekê saet 8 dest pê dike. Mosfê menî îdarê li vê dekê giş hazir in saet 8. Em dibîn he saet do dewamê me he saet do ye. Diktorê menî exsaî hene saet neh û nîv deh ewana tên dibîn he saet 12 li ba me. Ji xeynî beşê siniyê, beşê siniyê dewamê me mubaşeret emel ba me saet neh e heyanî taliya nexweş e. Heya nexweş hebin yanî. Nagirin heta nexweş xilas Heya nexweş hebin ê siniyê, beşê siniyê wilo ye. To rojê heta rojê ê bêhnvedanê jî ke ez dibînim carna karê wiha yanî rojê li gor fermî atle jî bên cem we kar heye gelek car ez dibînim. Doktor ê me em wek klînîkê gel bi rastî yanî em îtîbar bin wek çawa sazîk medenî. Tamam. Em sazîk medenî fe etlal ba me tune bi rastî ji xeyrî roja înê. Yani em etlal çê nakin li ba me tune. To rojê hinek çi çi gotî navîn yani du roj roj çi nexweş ew nivîn çi nexweş tên cem we bawa. Doktor li gor îhsayetê ge em çê dikin di heme beşa de em zêdî 7000 nexweş me hê dibînin. 7000 nexweş îhsaiyatê me hene em zêdî 7000 nexweş vê dema dawî jî yanî ez bê belkî bi ser 80 jî ket yani. Rojê dihê dur du sedek bik zê du sedek çê. Bêtir. To niha em beş beş dest pê kirin. Ew beşê ê te got beşê ê nexweş nexweşiyê mêjî. Te got heye ê nexweşiyê mêjî û heye ê niştergiriya mêjî jî. Yanî cira hesabiyê û emrad asabiyê jî kê. Ew ew nakê çi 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 xizmet û pêşkêş dikin ji nexweşa re? Yanî ji xwe evaya şixulê exsaiyê esabiyê ye. Ana ji bo vê fetra dawî me kirin di do. Me daxiliya esabiyê jî anî û vê jî ciraha esabiyê jî me anî li klînîka gel. Û bi rastî diktor yanî diktorê gi ana li ba me danî bi nav û deng in yanî ser asta Cezîrê jî û belkî a Sûrî jî bi nav û deng in û vî beşî di taybet didawimîne yanî. Rastî tu rewşekê tiştekî xweş û kêfa me jî hat. Em jî kar tê dikin. Yanî textorê gotin vê de 402 textora ye hemû jî ê jî hatine rastî jî kê û em gelekî spasiya wa dikin spasiya ji xwe re berî jî kê dikin. Tu nekî ev ew jî kê her roj ji sibehê tu got ji neh dest pê dike heta dor dozda nexweşiya xilas dikin û diçin. Yanî ana eme mesela her beşek çawa ye mesela neh û nîv deh tê cana jê ew doktorê muxtas dizanê iyada wî jî heye belkî nikaribe gelkî iltizam bike saet neh tamam. Her roj nexweşiya xwe dimeşînê yanî. Bes nexweşê xwe dimeşînê yanî ji 20 heya 25 nexweşa yewmiyen dimeşînê û me kiriye wek sîstema munawebata yanî. Yanî rojê doktorek li ba me dawimînê di vî beşî de rojê doktorek heye yanî. Tu hemê alî aliyê aliyê daravî aliyê malî yanî ev ew perê hûn distên perine çawa simbolîk in bê pere çawa ye? Bi giştî yanî wek dibêje klînîkê gel bi giştî yanî bi rastî ana ez te dibêjim ku ez bi erqama biştexlim yanî di muayene me 15 hezar in. Li derve ez bi qey hûn giş zanin bi hukm tu jî doktor yanî kêmî hefteyê ez dibê qey tune. Dibê beşê mexberê mexber em serê sedî ji 20 heya sî tune dikin. Ji ji bihaya yan çi yan yani ferqa kêmtir ye kêmtir e. Eşa li ba me wilo ye. Seydelî derman li ba me wilo ye. Ew jî hûn ji pira jê kujin hinek yani. Siniyê li ba me wilo ye yani serê sedî em 20 heya sî tune dikin. Ji xilafê na jî doktor çi heye li ba me jî Eno li ba me heye gelek kesek tên gi bi derkê rê nikarin pera bidin. Dîsa jî em wek iyadat şab bi war alîkar in. Yanî cana nexweşên me hene bi rastî em bê muqabil ji war dişuxulin. Siwa derman bê, siwa mexber bê, siwa muayenat bên. Heta beşê siniyê jî tev bi ser me gelek dikelifê jî em em vêna bi wan ar kar tînin. Yani hey nexweşiyê ku pere bi war re min jî kê hinek bê pere jî dimeşînin. Ha bê pere dimeşînin em baş jî dimeşînin yani. Ê bu halê wa tenik bê. Ê halê wa gelkî tenik bê em dimeşînin bi rast. Tuna me îne beşê beşê ê nexweşiyê hindurî nexweşiyê daxilî ew çend textor jê mane çi çi beşê ê gotî cûreyê tê de hene ê nexweşiyê hindurî. Ê me min e bi giştî zanî çawa ye ji te re bêjim. Yanî ana meseln şeş roja dawînî di hefteyê de her rojê doktorek heye. Yani her rojê em doktorekî munaweba wî heye ji filan saetê heya filan saetê heye. Yani em wek min got ji saet neh heyanê 12 doktorê me hazir e. Te weke çi weke çi beştê de beşê ê sîngê tê de heye ê sedriyê ê hilmê beşê Sedriyê li ba me tune ana doktor ê me ji ber zanê beşên li ba me kêm hene bi rastî. Em bi hêvîn dema pêş de em karibin ciyê me fire bibe em va beşa bîn. Yani gelek beş mesela ana sedriyê li ba me tune ye. Emeliyat li ba me tune ne. Yani beş wilo hene li ba me tune bi rastî ji ber cihê me teng e. Min hev nakê ê cihê min dît jî ke cem ê beşê nexweşiya hestowa ê ezmî ew jî cem heye. Ha beşa hestowa li ba me heye pênc doktorê me şeş doktorê me dawî. Ew çi xizmeta dikarin ji xweş re biqedimîn? Ew çi xizmeta hebe li vê dekê ke teşxîs merad diqedimînî. Û gelek cara jî meselen şixulna dikin Wek dibêjê meselen kesir xêr mutebedil bê, cebsîn tenê jê lazim bê, daî tine bê giherê meselen meşfa li vê dekê doktor karî dikin. Cemo tîşk jî heye, eşa jî heye wina ke. Eşa li ba me heye, eşa û eşa me erzan jî wek min ser got serê sedî sihî em tine dikin. Yanî ke muqarene mabên klînîka gel û derve serê sedî sîh tine li ba me yanî. Û ekografî jî kê? Û eko jî heye. Ew çiqasî distêne tu? Nefs şî doktor. Ev yani mesela erqamê inu em çiqas daxin serê sedî 30 bilmî em tine dikin. Dim dît ê ko dilvir dur sazar istin ji derve dur sediyet şekî bêtir sediya. Xwedê doktor wekû min ji te got. Kêmtir ji derve gelek yani em gelkî kêm dikin rastî û di eynê wextê jî gelek xelk hene mesela bi war tine yani em em nastînin jî yani. Ji ber ême em wek sazî bi rastî yani ne hedefa me muessesa ki ribhî ye inu ev proje hanê çêbûye inu em fêda pera bikin. Ev perê gi tên jî em dikin ratibê mozifê xwe û tiştê gi mesrûfa gi em li klînîka Cana têrê nake ji derve. Têra me nake û bi rastî jî yanî kes dehme me nake yanî û em bi hêvî ke munezemat bin û li heyatê me nî ê ê seha bin û karibin hinkî yanî alîkariyê me bikin. Bo karê xwe tir bibênekî. Tor ew beşê zaroka ew nake çi çi cemo heye çend dixtor cemo ne. Beşê nexweşiyê zaroka. Nexweşiyê zaroka jî şeş roja dewamê di hefteyê de û doktorê me nî etfala giştên û doktorê yanî merûf in nav û deng in bi rast. Ew heta çend nexweşa jî dikarin rojê bibînin? Doktor wesatiyên ê beşerî ji 20 heya 25 nexweşa dibînin. Di hemû beşa de yanî her beşek bes tibê nîsaiyê ji 20 heya 25 nexweşa dibînî. Esabiyê wilo daxiliyê bê ev tiştê wilo. Dikarin nexweşa navegirê. Nexweşiyê hat dimeşên. Doktor nexweş çênabe li ba me vegerê. Yani çi hat yani inu bi imkanî hebe doktor li vir bê nexweşan venagerî bi rast. Tu em ê ser mesela çi ya alî karmendê we karmendê we jî kê çi pisporin û çi wana yani. Gotî muhterif in bi zimanê erebî. Doktor zanê çi e taban e karmendê me e yanî meselê îdariyînê me û tanrîba me yanî baş e ka asta giyanê bi rastî gelkî baş e û evana karin di meşfa jî kar bikin bi rastî ne bes inu klînîkan de. Yanî me jî inu me baş yanî new'iya li ba me baş e bi rastî. Tu nam êne taqîgehê mexberê xwe çi te çi tehlîl test tên çêkirin cem wan. Tu dikarî bi min gaş mir bêjî ê hermonata û ê general ê giştî. Bi nisbê ji mexberê rê bi rastî ke kenav yani ana wilo nayên bîra min bes hemî tehalîl ba me yani dikar bêjî serê heya 95 bilmiyê tehalîlê gi mewcûd in ê gi lazim ke nahiye tibbiye û sehiyê li ba me hene yani. Weke çi? Heme hormonat hene, meseleyê emrad ê xwînê hene, tehalîlê xwînê, heme vîtamînat, heme tiştê wilo hene. Û ew nake bi heywa çi xas e? Wek min got ji te re yanî em serê sedî tlatîn bilmiyê tune dikin ji xelkê re yanî. Û her roj heye, ew jî bi rojane heye. Û yewmiyen heye, eh yewmiyen heye. Tu ev nake ê beşê ê guha û ê qirikê wan nake. Ew jî cem heye. A a. Zniyê li ba me heye xurfa kamilê yewmiyen diktorek tê dawmînê. Tu faş bes bi te bîne bîra me ev nake her kes kî ji wan her beşek em nevî dibêjin zêdeyî textor kî sê çar textor tê. A a ana mesela tu bêjî izniyê izniyê her rojê diktorek me izniyê heye. Tamam carna jê mesela diktorek heye du roja dawmînê em wilo dikin. Carna jî mesela yana giştî yewmiyen ev ixtisasatê gilba me mutwefir yewmiyen doktorê wan hene. Pirsa min ji te ji bo li zanîbê û doktor hemû cem yani. Belê belê hemû ixtisasat gilba me hene. Yani tiştek gilba me tune. Pistorkî heye sê çar doktor. Ew doktorê me giş muxtesin jî yani kesî tib am tiştê wilo li ba me tune. Hemû pispor pisporê. Giş pisporin û dil û çav li ba me tune û ewram tu jî zanê doktor ino meşfa menî dil û çav heye û meşfa menî ewram. Ona ji bo heye yani klînîka yani Eva heye eva li ba me ne gelkî lazim. Û nexweşxane ya girêka jî hene. Tu hene beşê ê îko û tîşk ê eşa û îko ew çi çi xizmet Em xizmeta ke em li vir diqedimînin em îko diqedimînin îko li ba me heye û eşa besîta bi rastî li ba me heye. Tabaqê mehwerî li ba me tune, tabaqê mehwerî li cîna di heye bi rastî. Ême ku ciyê me fire bibe û em herin cîkî di, em hewl didin herin cîkî di, em ê tabaqê mehwerî jî bînin. Ew jî bihayê we çiqas e? Ew jî nefsa wê ne yanî sûret li derve bi sed hezarî bê, li ba me bi heftê hezarî, bi şêst hezarî ew. Her wek kêmtir yanî kêmtî. Herî kêmtir, herî kêmtir. Kêm bî. Tu hem êne beşê ê ê nexweşê nexweşê çerm yanî ê cildiyê. Ew jî li ba we heye nakî? Cildiyê li ba me tune doktor, cildiyê dema ewlî me ave kir cildiyê li ba me hebû. Demakê baş ma û Yani beş cemaye bes bes ha doktor cemûyên hene. Beş li ba me heye bes doktor kesî li vêna xwe neda ber cildî. Ha dema ewlî doktor li ba me hebûn ji pê Em ji banga me ji doktor hevalê me re alîkariyê bikin werin. Dawak ji war çinin doktorê me nî cildî kesê dengê me bike em bi hêvînê gibên û cihê wan li ba me heye. Torfas navna ev ji yanî vekiriye kî dixtorê hevalê pispor bixwazî karê were xizmetê bike û kar bike bi bayê dî re. A diktor ême dawa me ji hemû diktorê me re vekirî yanî. Xizmeta me li tê xwe dikin. Yanî fi nihayê xizmeta hedefa esasî jê xizmeta vî gelî bike bi rastî. Ji ber diktor fona ge em didin va diktora bi rastî fonek gelkî erzan e gelkî erzan e û em zanin eno diktor ne ji bo wê fonê tê. Diktor ew jî tê li vê alîkarî ke vê miletî re dike. Çi dikare bêje gotinekê bêje ji nexweşa re, ji dextora re, ji karmenda re? Doktor ji xwe ma ez doktorê dirana me me qala gişî kir me qala dirana nekir. Na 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 ew nakê miştê beşê dawî min gelek ser ştexil navekê. Taban ê me wek dibêje banga me ji doktorê me re bi hêvîne eno doktor bên ba me û em diweziînin eno her rojê doktor keye. Ana ge diktorê me pir bibin zêdetir jî bibin diktor wek min ji te re got yanî dewamê diktorê me yê beşerî saet neh û nîv carna deh heya 12. Ama ge diktor zêde hatin ba me bi rastî em ê dewam bikin saet heşt heya 12 û yek jî. Karmen êvarî jî ke tê got dewama Em êvarî. hêvîn e ino bi tişkî wilo hebin ge diktorê me pir bibin em karibin kişî bixebitîn ji saet heşt heya yek em karibin bixebitîn. Tu has şa baş li bir dît ez tiştê li ber çavê xwe zibînim yanî dît û de her tim kehrebe cem wa heye av cem wa heye hînike cem wa. Eva hejî ke tiştekî baş e girîng e. Di va meseleyê lojîstî de paqij e rastî paqij e. Heya ji me tê ino divê tim kareba me hebe. Mesele ev tiştê de lojîstî baş e divê tim paqij be îyadat şa. Yani ev mesele ev rastî em gelkî guh dêne. Ew ji xwe tê me bixwe jî îro hatin bê ji bo xelk zanî bê me hatin û hevalê me jî ki hemû dîmen girtin rastî ke jî paqij bû. Bê yani wê jî tê de hebî gelekî paqij û spasiya we dikin ser paqijiya hinek li ser vê karê. Tu hêne beşê hewariyê beşê îsafê hûn çi diqe pêşkêş dikin ji nexweşa re? Doktor di beşê me îsafê de yani em hemû xedematê ewel îsafat eweliyê em ji nexweş re diqedimînin. Weke çi? Yani mesela daxt bê meselê daxt bê meselê nexweşin hin îgma bi war çêdin îsafatê ewel ji war çêdikin. Îsafatê Kisurê besît çê dibin meselen doktor mudaxele dike heya wî dibê meşfê meselen em va tişta diqedimînîne. Em dî dek caran doktor sîroma ji nexweş re dîn bê pere. Sîrom jî heta sîrom jî hebûn bê pere bûn. Doktor evana yani wek dikare bêjî yani îsafat ewelî li bedîhiyên yani nexweş hat bi ey halet sîroma fetih welî cêr çê dike û dermanê bi doktor jê datinê tu dê li vê dike. Tu carna jî ez bînim derman cema hene bê pere ew çilo hûn wa peyde dikin çima carna cemo nîne çima carna cemo hene. Doktor carna jî çilo ev dermanê êg bê pere ne go bê pere em dikin bê pere. Yani hinek hene evê emrad muzmîne meselen ê daxt û sikerî wana. Carna jî ê me girtaniya me heye em jî ji xwe re îhsayate çê dikin dibînin inu fadil tişkî derman li ba me heye ê bi talî em karin bêhtir alîkariya xelkê bikin. Temam fe em va dermana bê pere didin. Îja dermanê heta ê vîtamîn wa jî didin, ê tansiyonê, ê şekir, ê nexweşiyê dil. Em didin bi rastî. Em didin nexweşê xwe. Ya to derman çi heye? Derman hemû cem heye, caran derman hene peyda nabin cem weke sûkê hemû kî. Doktor yani ana dermanê li sûkê mitwefir ba me mitwefir. Nekî yani bi rastî ez te bêjim sûk ji me ne xurtir e. Dermanê gul sûkê hebê em Hûn jî peyda dikin ji xwe. Ez karim vêna jî bêjim taban seydeliya me jî Yani wek dibêjî di bin siya Yekîtiya Seyadîle de ye. Ew bi giştî ew îdare dikin. Fe çi dermanê gil li sûkê hebê li ba me jî heye. To tenê bi ser bîran pirsaya vê ca yanî aliyê bijîşkiyanek jî kontrol kiriye û ji xwe wezaret hemû jî kê gotiye ruxsataya fermî tê de heye. A doktor ême şixulê me nizamê Klînîkê me wek klînîkê ji derve ye gor zagonê rêveberiyê gor zagonê rêveberiyê em kar dikin. Hemû ê taybetî û hemû ê A muxtes wek mişter got yanî tabîb am li ba me tune. Ez tabîb am bînim û ez şîfak muxtes bidêm li ba me tune. Heger ge em lazim bûn ana doktorek mesela belkî qismê îsafê ji me lazim bê ke tabîb am em bi sîfet tabîb am wî tînin. Ne bi sîfet ino muxtes. Yani pispor pispor e. Pispor pispor e. Em nikan xelkê bixapînin doktor. Tu hema ên ser çi pêşerojê de hûn projeyê we hene hûn dixwazin çi çi bê hûn dixwazin. Projeya me nî. Behs kir benim dest pê kirin te got dixwazin û master bikin û her beşekî bikine yani klînîke taybet başka yani ev heyke başka çi yekin ji we re. Bi rastî doktor ev pirsatek gelkî xweş bû. Ê me projeya me nî sereke bi rastî ana ge em cî xwe mezin bikin. Em dixwazin klînîka gel vê dike gelkî biçûçik bi rastî. Em dixwazin mezin bikin û em bikin wek meşfakê û her beşik ana em bêjin meselen beşê esabiyê em ê bikin cenahek. Em ê nebikin meselen xurfak du xurfe li ba me ne. Em ê bikin cenahek kamil esabiyê. Em bikin cenahek kamil nîsaiyê. Û wek em dixwazin meselen ew em çûn cîkî fire û me ciyê xwe fire kir yanî em qismekî murfeq emeliyata jî çêkin. Tu zanî doktor eno me xastir meseleyê emeliyata li meşaf Yemenî xas gelkî bihayê bi rastî. Fe evaya projak esasî li ba me ye wek klînîka gel eno em ê cî xwe fire bikin û em ê bikin wek meşfak û ev ez karim ji te re bêjim wek soz em ê bikin wek meşfak. Ez heta xweş tu yani weke dixwazin weke mesela klînîkê gel ê nexweşiyê jina, klînîkê gel ê nexweşiyê zaroka, klînîkê gel ê beşê hestê û başka çi bibe. Doktor ana gava te dirê meşfak wetanî meselen Ana terê meşfa gel cenah tê de ne. Meşfa bi giştî ye bes cenah tê de ne. Ev cenahê esebî ye, ev cenahê zaroka ye, ev cenahê jina ye. Tema em dixwazin em wilo tiştkî wilo çêkin yani. Ev kar gelekî pîroz e min spas dikim doktor. Berhamê êne parçê du a min hinekî behsa beşê te taybet û karê te li vir ê dinana. Piçkî bi hevedan kêm bistê min li te vegerin. Doktor niha bêje êne beşê beşê nexweşiyê dinana ew beşê rastî ya gelekî li vir karê ew jî me hemû gav bêhtir em nakin. Ê kar dike. Em ê ên dest pê kin pêşkar rojê hûn çend nexweş hat bîn. Dî nexweşiya gelek in. Doktor beşê me nî dirana bi rastî em rojê nêzîka 40 nexweşî dibînin li vê dekê yani. Ji zarok û mezina û hemû ka. Zarok heme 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 bi tiştê dirana yani emir bi rastî te emir di dirana tune ye hema ji zarokê dikare bêjî 5 salî û berjor di heya 70 salî jî. Rojê çend çend dixtorun lê kar dikin? Doktor ême li vê dekê beşê dirana destpêka gel me klînîka gel ave kir wehdak me sinî tenê hebû yanî kursîk me tenê hebû bi rastî. Wê çaxê me çilo sîstema xwe danî her rojê doktorekî me yî mişrifeyê zaid û doktorên di alîkarin pêr. Ana piştî wêna me kir di do û ana taliya wîna li ba me ana sê wehdê sinî li ba me li siniyê hene. Em şeş muşrif in. Hesêb wek weke sê klînîka sê îyadê dinane. Sê îyadê dirane ana li ba me ne sê wehdê sinî ne. Sê nexweşa pevrin karin meşên. Sê nexweşa pevrin derbas dikin. Her yek te dît wefa wîna yî. Şeş muşrifê me hene. Rojê muşrifik dawimînê û şuxlê heft heşt diktorê me jî henî evê elîkar in temam. Ev xortê me nî ginû hatine ji cama gixericî ne temam vîk sal ku wa qediyay em wana jî tînin ba me temam hem em wa fêr dikin û hem ew jî xizmetekê ji me dikin. Ew sala dibîn sala ya elîkarî sala xibre yanî. Senet xibre yanî em vêna jî li ba me kar dikin yanî. Bi giştî ez ji te dikarim bêjim diktorê dirana şeşê muşrif in û nêzîka 50 diktorê me nî dijî heye yanî. Diktorê dirana bi giştî 60 diktor li ba me heye yanî. Beşekî mezin e yani. Ha beşê me baş mezin e yani. Tu hebêjê me ên berfere behsa nexweşeke me nexweşiya ewilî ya xutê diferenkes nenî kurmî bo bare dijî tesews esnan. Ew ew çi nexweşiya kulub kurtasî çi sedema wê nake ya. Ez zanî tesews esnan yani doktor zanî çi yani sebeba wê sereke eno em bi luga tibb esnan em dibêjin eno edem الاهتمام بالصحة الفموية. Ev meselê tefrîşê ye tema ew guh nadin diranê xwe fe tesewus çê dibe yanî. Doktor ew nakê hûn çi çi war vê li vir pêşkêş dikin çi de de Doktor ev dibê ca teban mesela şixulê doktorê dirana ev haya mesela nexweş tê têşê diranê wî na xerabeyê tesewus tê de ye tê xedirandin û paqij dibe û jê re meheşwakê dixin. Li vir hûn kot kon em hemû tiştê doktor dagirin. Em li vê dekê li klînîka gelbeşê dirana em hemû tiştê dirana dişixulin. Hemû tişt. Yani ez ana karim ji te re bihejmêrim jî. Yani mesela yek ji wana ev meseleyê nixûra em ji wan dibêjin heşwat muhafiza. Yani ê bê ge em esabê wa bikişînin. Ew çi qas ji wan pere lê diçin bihayê nekirin. Gor Ez ê bêjim ji te re doktor. Yani mesela em vê nadişixulin, em seheb esab dişixulin, em cisra çêdikin. Cisr em çêdikin bi rastî. Tebî di vê zerî li ba me heye. Em îbtîsamatê Hollywood çêdikin vê dekê. Ha tiştê xwişkbûnê jî cem Em hemû tiştî li vê dekê dişixulin. Diktorê gi derve dişixulin ser asta Sûrî bê ya asta Cezîrê ya asta alemê çi tiştê gi ew dişixulin em jî dişixulin bi rastî li vê dekê. Tiştê gi ji me kêm li vê dekê em tiştek heye dibe el-mualace el-micherîye. Eno mesela tu mualaca sahib asab bike li ser micherê ev li ba me tune ye. Ew jî em ew jî hemû derî tune bi rastî. Evana mesela li camiata hene, li camiata hene, li merakizê wilo gelkî mezin hene. Li ba me tune em hewl din em bînin jî bi rastî. Tu niha bîne ku govnakî cem heye dagirtina dinana hûn çê dikin ji wan ew çiqas pirê nakê diçin bi hebûna wî. Dagirtina dirana Doktor Zanê çawa ye? Wextê gava em bêjin heşwa muhafize bêge em esab bikişînin ana li ba me wek pere û bi erqama ez ji te re bêjim em not hezarê distînin. Ew li derve çiqas e li gor derve? Li derve ser 15 dolar arayî. Hem nîvê ye de bêje nîvê ye derve. Ser 15 dolar arayî yani doktorê herî kêm distînî ser 15 dolar arayî. 20 dolar heya 30 dolar jî distînî. Demê nexweşiya de nexweşiya pûlbûna pedwa dirana yani erê dijin iltihab lisê. Ew çi nexweşiye çi sedemê nakêne. Doktor çi meşakilê gidevê insan di çê dibin kijna heya dirana de ihmal saha femewî. Nexweşê me ge ihmal saha femewî bi mane diranê xwe firçe neke rojê sê cara temam femuarad cidden ge ev tişta pêr çê dibe iltihab lisê çê dibe ja taban iltihab lisê jî û dibe cûrê wê hene gelek enwaê wê ne hene û her yek jî mualecak xas jêr divê serekî ez te bêjim yani eno mewdu ihtimam bi saha femewî tî va meşakilê pidwa û lisê gelkî xelas dibe. Tu ne behsa behsa firçeya kir. Hinek caran dibînin firçeyan dayîne firçeyê nerm û dayîne firçeyê hişk dayîne dayîne firçeyê navberê de wesat dayîne. Ew li gor şa li gor Doktor ez yani Şîn xweş her baş e. Bi giştî sê sê new'ê firçe hene. Em jêr dibêjin naim û wesat û qasî. Qasî cana jê ge hedefa nexweş spîkirina diran bê. Demakê kurt îstimal bike û bes çênabe tim çênabe beş beke ku yanî hedefa wî diranê wî spî bibin gava diranê xwe firçe dike. Û a wesat heye û a a ge herî meqbûl e temam a ge doktor bêhtir ino ew şîret dike nexweşê xwe ino a wesat îstimal bik. Evaya ew a herî baş ew ew ye. Tu em dîn gelek cureyê mecûna jî hene. Belê rast e a şerîkat pir in û enwaê mecûna gelek. Yek jekê baştir in her kes li gor gorî nake. Hene. Tor hem şirkatê ticarî jî hene doktor. Can xweş tên bi welat nayê te de kûynerek çêbû qurmê nan de xuraç. Xerac xerac zanî çilo çêdibe doktor. Yani gibê teselsula wî nî bîda çilo dibe ino nexir çêdibe qul dibe bes naêşê. Nexweş guh nedayî. Demak dê pişkî têşê guh nedayî. Yani digê esab piştî wê ne esab dieffinê û dîsa nexweş guh nadeyî û muracaa doktorekî nake. Piştî wê ca dibe kunêr. Bû xerac, ê bû xerac. Yani her wek mikrop ji banî ve çûwa. A ji banî ve piştrê heya digê bê zirwet cezir zirwet cezir. Yani diran vir de dikar bêjî ama Diran dişê gelek caran. Divê rabe. Çareseriya neke hûn kunêrê paqij dikin diran dihê. Ew jî cem li vir heye. Ba me hey a mualaca muhafiza em çê dikin. û yani gava baş dibe baş baş nebe diran bes teybet yani ji te bêjim di meselê va xeracatê wilo mezin digê merhela xerac Mana tu nexweş guh nade diranê xwe û maa tu muhmele temam û diran dibê rakirinê bi rastî. Ton hemê pirsa dijî ew ya carna jî nexweş hene nanê me pişk ava ji min vexwin têşin yan çê germ vexwin têşin yan tiştekî tirş vê têşin ew ew yanî diran hesas e yanî gelekî nezik e. Ew çi sedema wê nake? Doktor evaya eva jê dibêjin hesasiyê siniyê. Eva genahiyê ilmiyê bêjê eşter bêjim bi rastî ev çawa ye? Nuqtê gava diran çênabe teşkîl sin ew tekwîn sin. Mantiqa iltîqa ilmîna tebeqa tacê diran xuya dike û li mîlat a a cezre ew mantiqa iltîqa a wêna temam bi kun xelelek tê de heye bi talî vê hesasiyê siniyê çêdike. Sebeba sereke ser karim bêjim eva ya yanî hesasiyê siniyê çêdibî temam ka me çilo çareser bikin hesasiyê siniyê çareser dibî bi meacinê xas. Û carna jî bi textiye bi mewad mueyene jî tê xetandin ew feraxa heye di neqeba iltîqa li mîna mea li mîlat temam meacîn xas istemal dibin ya mewad xas istemal dibin ji bo mesela hesasiyê pişkî sivik bibe yan. Ew ew înamê îna ya banî ye. A banî. Ya herî qewî ne nake. To carna ez dîn carna behs dikim derketine weke te heva şikete got tiştine hene nan dixumênin. Weke plastîkê ew. Ew Yani wextê weke kavarê mobayla he kavarek jî nane jî. Ême ew ew bi taybet gelkî ser kê tê tebqandin ev ya ser zaroka. Zarokê biçûçik. Zarokê biçûçik. Em jê bi madde sade lasıqe temam. Madde sade lasıqe wana istimal dikin bi rastî ev yek jî û tanî a didwa jî û te herê ba diktorî xwe tê zaroka xwe bibê ba diktorî xwe nî ê malbatê ji ter flor tebiqîne. Li ser devê wî nexweşî hene bi terîqak mueyene taban diktor vê nazanê. Eva ji bo nisba nexra ji bo nisba nexir û mewduê hesasiyê gelkî kêm dike yani. Tu de behsa flor ke ev nake. Flor jî gelkî behs dikin û alîkariya diran dike. Bes xwe kê got zêde bijî kê diran rengî tê guhertin. Rengî tê guhertin û ana gelek wek dibêje gundê me hene em zanin ev nexweş filan gundî yani. Flor cema zêde. Tebeqe florî em jê re dibêjin ewa nisba florê di avê de gelkî zêde. Ew diranê we qewîn bes diran xirab nexweş kirin. Erê îstidad li nexir kêm e. Bes eno ke nahiya Cemalî em ji ser bêjin bi rastî Rengê diran xirab kiriye. Tu niha ew nakî cihnek jî tên te niha behs kir te got ew rayê min jî ê diran de asab. Tê diran xeba xeba nekî êş çi nabî heta got ne ew bigihê wê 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 rayê min jî asab. Ew kingî kul dibê çi sedemê kulbûna yê nakî na. Erê doktor me ne me destpêkê dibê got me got ew nexira gi besît çêbû û got nexweş guh nedayî piştî wê na dikê asab. Ere pişka dire hesto xirab bû guh nedayî la. Mîna em jê dibêjin mîna û taban tebeqa bi dû de aş tê tema ew xera dibê ew gelkî êş tê tune yî nexweş jî guh nadê bi rastî. Fe bi dû de îca dirê di mesela digê ku dekê digê eseb. Ême em bi erebî bi luga tibb el esnan em dibêjin nesîc el lubbî. Temam iltihab nesîc lubbî çê dibê. Nesîc lubbî iltihab nesîc lubbî çê dibê çare jêr tune divê tu wê esebî bikişînî yani. Tu ev ji xwe wilo dibêjin dola ew rayê mejî kişand jî. Ê esebî yani ê dirane me kişand. Tu ew nakê xwe dike ew li xwe şûrê li wir jî li vir çêdikin cem el. Doktor em li vê dekê li beşê me nê siniyê bi rastî ji te bêjim. Hemû tiştên dikin erê. Ev derfa gelkî baş e. Em li vê dekê li klînîkê gel beşê siniyê em hemû tiştî çixwin. Çi tiştê girêdayî bê dirana em çixwin. Tu fas cana cana gazdan xweş hat diyon dixwê dina gelkî me dibin û tênin ew çi sedema yê nake yanî. Sedema wê a sereke ez te bêjim doktor zanê çi ye weqt tune. Yani ême ana mesela em bêjin klînîkê gel nexweş pir tên ba me bi rastî û sê wehdê me nî sinî tenê ne. Tev gi doktorê me gelkî jî pir in. Yani doktor gi nexweş bê ba te û tu esebî bikişînî û tu nefsa celseyê dixelas kî wehwel efdel ev a herî baş wilo yê bi rastî saet û nîvik ji nexweşê te divî. Ê bi rastî em nikarin vî wextê Niştegerêke dirêj e tê. Em nikarin vî wextî bidin nexweşek. Seringê xweş bê. Û gelek cara em heta li îyadê xwe nîxas jî em nikarin vî wextê bidin. Ji bo wilo eno mewdû tê dibînê celsatê diktorê dirana pir in û nexweş gelekî jî gaz nê dike. Eno diktor ma tu ma min bibê û bînî û tu min bibê û bînî ev mişkile heye. Carna jî halatin hene lazim e eno tu nexweş bibê û bînî. Xasen di meseleyê ê xeraca de. Te edab girtibê. Bes bi giştî iltîhab esabê adî Dikarî celsakê diktor xelas bike. Tu hemîn te berî derbas bûn jî kê wa hevalê min ji te pirsîn te got li vir em diran spî jî kê dikin spîkirina dinana jî heya û tebîd li esnan û nakê. Diktor li vê der ba me me cihazê tebîd lêzerî anî li ba me heyî bi rastî û cihazê me baş e heşt lêde tê de ne. Mewadê em îstîmal dikin gelkî baş e. Mewadê me Elmanî ne jî em îstîmal dikin û miqabilî wek dibêjê cûrakî yanî se'rek gelkî erzan jî bi rastî em yanî em dikarin bêjin a tebî de em 50 bilmiyê dadixin yanî li sûkê dikare bêjê li derve 100 dolarê distînin ser ê ême li vê dekê bi rastî 50 dolar û caran em karin kêmtir jî bikin. Tu hemê elî elî durstî be spîkirina dinane baş e û li beş ji bo yî gotegotê munasebekê ji bo yî dawetekê bê ji bo yî dîlanekê bê bes spîkirin her tim bike elî durstî be baş e ne baş e. Na na doktor tu piskirek tê tune ye mesela spîkirina dirana baş e bes ne mutekerrer bê. Yani gelkî çêke belkî diran Yani mesela me bêjin nexweşek me heye jê tê xwarin. Meseleyê munebîhat ew musebîxata gelk ve çayê qehweyê mesela çixara vedixwe ergêlê îstîmal dikî. Yani evaya hukmen ge gava diranê xwe ge spî bike û tebî darê zerî çêke piştî dim hedê û dîs vedgerê. Taban ne wek berê vedgerê bes vedgerê bi rastî ji te bêjim. Ne herê dîsa tebî çêke wilo nabê bi rastî. Tu hene macûnên taybetî yan derman hene diran spî bikin? Aha hene doktor. Erê evana hene. Ew jayê macûnê tebî de macûnê tebî de û taban em bêhtir yani û wa jî dinasihînin. Bes ew tu nikarê yewmiye sê cara îstîmal bike macûna tebî de. Tu nikarî rojê sê cara îstîmal bikî. Ev ayet heftiyê tê du cara îstîmal bikî. Esîd wa de hemû wa de çi ye? Erê esîd û hemû wa de ye. Yani çilo dikê em dibêjin sethê diran dikê xişin. Tamam yani nüfuziya diran bêhtir dibe. Talî xwedê va meselê musabaqata qehe û çayê vexwê fe zûtir diranê te zer dibe û rengê wa diguherê yani. Tu namê evê nexweşiyê ku carna nanê wa jêkirin jî lazim e. Ew cema li vir heye wina. Ew kî nexweş were? Yani ême rakirina dirana li ba me yani û em rojê em zêdî deh dirana radikin li vê de klînîka gel li rast. Û ev diranê ê 18 salî ev ê bi jina zimanê erê diranê ya aqil ew. Ew ji gelek pirsgirêkê wa carna hene. Mana ev pirsgirêkê wana pir in jî diranê aqila hene. Gava gidiran rast derkeve ji xwe tu mişkan bibe wek diranek wek ey diranê ye. Ema cana xwar e, cana diran yani ne di xeta xwe nî bi zûx de ye temam em jêr bê xwar e ev xwar e. Ew ya divê îca ew doktorê ciraha fekê şixulê temam ew radike. Bes taybetî dirankî ji yekî re girîng e wek diranê dî. Wek ey diran e. Bes divê rast derkeve û tu pirsgirêkê nekê nebe. Tu namê êne bi nexweşiyê carna nexweş diranek dişê navbera her dike de û weke pirekê çêdikin. Ew ji kê re taybetî ye, ew ji kê re. Doktor, di mefhûmê tib esnan de ey diran girabû divê tu biewidînî. Yani tu şûna wî dagirî. Fe di tişt li pêşa te ne. Ya ema tê implantekê deynî, ziraata tê deynî û ya ema tê cisir deynî. Ji ber gava tu vî diranê xwe vala dihêlî û cihê gite rakirî bi rastî tesîrê gelkî li murekkeb li wecihê dike. Nahiya tenî cemalî jî tesîrê gelkî lê dike. Fe yufeddel Eno çi nexweşê gi diranê xwe rakir, diranê xwe biewdînê. Ya bi implantê û ya bi cisrekê. Ew ji li vir cem her li. Li ba me heye. Ew ji nirxê wan nakê, bihayê wan nakê kêmtir jî derve. Doktor yanî em karin bi giştî ser esarê xwe nê ê dirana biştan bi rastî erzan li ba me. Heşwatê muhafiz 90 hezar em distênin bi reqema pera ez bêjim. Sahib asab em 150 hezar distênin. Cisra her telbîsakê em 225 hezar e yanî ma yuadil 20 dolar e. Implant li ba me hene. Implant li ba me em îyada şab ana datînin em 200 dolarî distînin. Li derve 300 dolar û bi jor dey. Implant doktor nake çandina diran. E çandine e. E. To çi çawa dikin çandina diran? E ev aliyak xas jê lazim e. Aliyak xas jê lazim e. Eno tê hat diranê xwe rakir. Diran çi cî vala. Diran cî valayî taban ana ne bes berê berê doktorê cîraha fekê tenê çixulîn ya ê muxtas. Na diran hemû. Ana doktorê menî dirana pir Gişt şixulin bi rastî û saeta we xweş. Yani tê tu vedikê em jêr bê şerîha tu vedikê û kolê temam bi terîqak muayin aliyak wê muayen heyî tu dikolê tê zer'akê datînê tu dixê hundirê estûdê û piştî du meh sê meha tu li ser dişixulê tu ser ave dikê û tu telbîsa xwe de. Pêşîka weke qurmekî hesin jêr dideyîn. A a em zer'ayê ew ji xwe cismê zer'a ew dikevê estûdê ew. Û piştê hûn dirankî li ser wî sor dikin. Piştî wê na em deamê datînin û em qiyasa xwe distînin. Piştî wê telbîse tê ser. Tu ew rengê ne şûn bijêrin. Li gor rengê dinayên xweş bixwe? A a teme eva ya ji xwe xuyayî eva ya yanî li gor rengê diranê ê tanişt wê na û ê xwarê meselen temam em reng diktor li wê de ke reng îxtiyar dike û. Cema pîvan hene. A pîvanê me hene erqamê hene. Tu ev diranê çendî û nakê yanî gotî her tim in heta hetayê ne yanî. Doktor bi rastî di tib esnan de û belkî di meseleyê tenduristiyê giştî tişkî heya heya tune yî. Bes gava gi zer'a heseb şurût teqîm gijêr mitwefir bê yanî zer'a yanî û nexweş jî sala û nexweş jî divê jî. Taban ciz'ê zê mezin piştî gi zer'a xwe datînê ser nexweş dimînê. Dira nexweşê gi dîsa kenê muhmil bê û guh nedê paqijkirina diranê xwe û devê xwe bi rastî îhtîmala yî. Ew pidwa dora wê zer'ê îltîhab bigire û zer'a bifeşile yanî. Tu nabê mijar kedî jî mijara nexweşiyê me evê ku çara dibixin û ergîlê ew jî gotî tiştê ku dibê sûdê gelek nexweşiyê dirane wan kengî te ew jî şet li nexweşa kiribana. Bi xwedê min e meselê ev wek dibêjê çixare û ergîlê û ev meselê wilo te'da wînî a herî pir neheya cemalî ye. A herî pir yanî a xuyayî a nexweş dibînê. Berî nexweşiyê dî yanî. Berî nexweşiyê dî taban îltîhabatê lisê çêdikê. Bi rastî û cana jê emrad xebîse jî çêdikê bi rastî yanî ev meseleyê dixan û ergîl û ev tiştê wilo wella çêdikê û ma ji emrad xebîse exter emrad ev di devê însan diyan. Ew jî kê bi curek ji laşê baş beşê mirova ew jî kê penceşêra dev jî çêdike. A a çêdike. Tu hemî ser ev nexweşiya gul gelek yanî ji aliyê civakî ve ne baş hilma dev. Ew çi sedemê nakîne ê girêdayî bi nane ve girêdayî bi ti gelek sedemê hindurî hene ê girêdayî bi dev wabe. Doktor hilma dev zanê çi ye? Ême em dibêjin doktorê dirana em dibê 95 suncê dev e. Û pêncê di suncê mewdu mewdu daxiliye ev doktor kî daxiliye jê lazim e temam nexweşê xwe tabiînê new'iya xwarinekê mueyen heye doktor men'a dike elmo ev ma şixulê doktorê daxiliye beşê. Ama beşê me doktor ê rojê diranê xwe sê cara firçe bike. Û ê her şeş meh heya salekê riya xwe bi doktor xê meseleyê qelh heye em cihê bê kilis û tesebuxat û ser wî diranê rakê yanî em bêjin ziyarat dewriye an tabîb el esnan sidqen wê tema devî xweş bê yanî. Tu bike karêne şekira yan qajika wanakî ew ji aliyê tenduristî ve. Ana ji aliyê tenduristiyê de mesela eno yek ji bo ku tema devî xweş bê eno wê bê mesela benîşt çêke ya muetera e benîşt bixwe îstimal bike ya wê mueterat mueyen çêbike ya wê etreke devê xwe îstimal bike. Doktor ê me zanî çawa yanî gava diranê te nexiribin ge tu çiqas va tişta îstimal bike yanî bêqîmet e bi rastî. Dê tu çareseriya Yanî mesela te sehl e tu her ba doktorê xwe yê dirana û wî nexira xwe mualece bik iltîhaba lisê mualece bik Çima tê hero tê etra îstimal bike û tê benîşta îstimal bike xweştir yanî û sehltir e. Tu namê ev mesela tirsa xelkê ji textorê dinane ji aliyê tê ew kolan û çikaneke ew ew niha çareseriya neke dikarin mesela kî şetan nexweşa bikê netirsin û benc haya êş nîne û çikanekî ew jî hinekî şet nexweşa kiriba baş. Xwedê doktor di vê meseleyê de yanî taban muaneta doktorê dirana jî heye ne muaneta nexweş tenê heye. Doktorê dirana jî gelek zehmet bûnê dikişînê, heyatê nexweşikî tê, ji doktorê dirana tirsê, heya wî penc dike, bi taybet xwedê gava zarok bê. Yanî li vir divê doktorê dirana bi rastî bêhna wî na gelekî fire bê. Gelek fire bê xasan bi beşê zaroka re. Taban ev tiştana di camea de em dixwînin bi rastî. Çino em ê teamulê bi zaroka re bikin, zarokê tirsê, zarokê heyî mudelel e. Ev mesela yanî doktorê me giş yanî hay wajê heyî û ser xwendinê bi rastî. Ê evaya mişkilak me yî ma em çawa bikin? Na ben jî hatên ben jî ewa carna bex bi kar tên carna dirzîke. A doktor em heye benca a bex istimal bê ew belkî bêqîmetê bêhtir tesîr nefsiyen nexweş dirêhînê. Ema Yani nahiya cihê dirziyê emelî berî ku dirziyê lê xêj eno istimal dibê. Bes şuurek nexweş ya doktor devê te tije muxeder dibê û tema devê te teal dibê ew bexa han xwedê istimal dibê wilo dikê nexweş bi rastî. Dona evê int ev nexweşiyê vê ca vê tên ji aliyê vê cihame neştergeriya xweşikkirinê wan evê ku carna danê xwe paş dibin xweşik dibin ev dijin teqwîm yanî. Doktor vê dekê me beşik teqwîm jî li ba me heye li klînîka gel û em baş dişixulin û ana ez ji te dikarim bêjim zêdî 150 nexweşê me yî teqwîm ana heye. Em dişixulin. Em vê de dişixulin û em muqabilekî gelekî erzan distînin û ez ji te dikarim bêjim di beşê teqwîm de bi îtîbar ez dişixulim tê dijî Yani ez ter bêjim hale li ba me ne zêdî 300 dolar e. Doktor. Cana jê hinek hene wet'ê we madî teban em 200 dolarî ji wast. Yani zêdî 200 dolarî ser me dikelifê. Em wek klînîkê gel. Dem gelekî dixwe wext dixwe gelekî. Dem dixwe salek sal û du meh sal û nîv hatin tê de heye. Sal nexweş me an hene va heya du sala jî hîn xelas nebûye. Bes ew qas bû ew bihaye hew. Ew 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 pere ne. Yani ême halak li derve doktorê derve 1000 dolarî distînî ême li ba me vê de 300 dolar e. 800 dolarî li derve distînê. Encam encamê nake netîceyê nake baş. Encamê wê na mine di meseleyê teqwîm de. Yani gite xidmet ji nexweş diqediman heya 90 bilmiyê mane tu te tiştî gelkî baş nexweşê xwe kir. Û em dikin yani û vay gelek hale vay zêdî 20 25 hale me vekir me xelas bû. Hala me xelas bû em vedikin yani. Û cema ji xwe dîmen heba hêç çêtir bû. Wallah dîmen ba me me ne erşivandî ev jî kêmaniya me yê bi rastî. Em ji îro pêv em ê em ê biarşivînin jî. Tu ev nakê kîja temenî de baş e kîja emrî de dest bi xweşkirina dana wan akê. Doktor ê bi giştî min e teqwîma sabit heye û teqwîma miteherrik. Teqwîma sabit taban ne gelkî wilo yanî gerek me doktor kî wilo bêhtir muxtasê teqwîm banya û ew biştexile ev va mesela de bes em baş fêm bikin ji vê meselê. Bêhtir eno ji piştî 12 sal piştî gidiranê tenî daim Diranê ê şîr giş hatin bedlandin ew çêdibê. Gelek hale hene te di teqwîmê de kengî tu keşif dikê, tu halê keşif dikê welew min sidfê bê temam tu mudaxele dikê. Divê 12 sal Yani mesela xasen ebdey me'kûs hene yani gi zarok emrî wîna 6 sal û 7 sal bê jî gi te ebda me'kûs e heta sidfe gi te te dît di vî zarokî de divê diktorê teqwîm mudaxele bikê. Ji ber wê çaxê icraek gelkî besît û netîceyek gelkî xweş derdikevî. Yani eybeke mezin hebe çûçkanî vê çê bikin. Bes ku Gelkî baş e. Xasen em dibêjin edda me'kûs e û birûs fek siflî meselen çê dibe ya birûs fek ulwî ew çiqas emrê zarok biçûk bê ew gelkî netîca wê na medmûn sed sedî ye. Em ek dest pê kin çûçkayî. E çiqa biçûkayî dest bikê baştir e. Dur hemên ev mesela ya nexweşiyê ku tên carna jî ev ê bi temenê mezin ê ku texma deyn. Ew nakî dibîn vî zanî kêm bû ew ew kingî deyn ji wara. Doktor meselê taxima gava gêr nexweş tu diranî wî nake şera dikê lê ey sebeb meredî hebê sîwa eno emrî wî jî mezin bû diranî wî belişîn xerabûn gişte rakirin di datînê baş em li ba me dişixulin an em klînîkê gel vêna jî dişixulin bi rastî nexweşê ji vê new'iyê gelkî kêm in bêhtir alem ji ber diwecihin bi aliyê împlanta datînin tamam Dan çên berî ku hemû jî yanî meselê taxima Yani pişkê nexweşê me kêm Xwe berê berê zêde bû berê ha berê dî gelek Berê mesela muteleq bû wed'ê madî ê xelkê bi rastî. Ana wed'ê wa madî bi rastî baştir ev kar bêjê ino ev deh salê û vir de bêhtir wed'ê madî xelkê xweştir e fe bi rastî implanta datînin yani. Yani bi hê diran xirab dê şûnê dîn berê ku hemû bêj bêne. Belê e rast e hewlo. Berê hemû jê dikirin hat dayîn. Nator me ev nexweşiyê ev ê nexweşiyê ê hindirin bare weke nexweşiyê şekir wana kî Weke nexweşiya vê ku yanî bandorayê ser dinana heye. Ew çi şêta te ji war e no riya xwe doktorê dinana xin çareser bikin berî tiştê me mezin bar çêbibe. Tamam evaya jî heye mesela ana nexweşê me ê gisekerî bin ê yanî ê ê dirana bin û ê ê emrad ame bin. Em ji war bê emrad ame mesela sekerî ê daxt hebê ê xiddê buhar hebê ev meselê wilo gava gi hebin. Taban evaya wek dibê terîqak aliyak xas lazim e tu teamulê bi vî nexweşê bikî. Yanî çê nebe nexweşekî sikerî bê tu diranê wî narakê û bê ku tu tehîla sikerî jê bixwazî. Di eynî rojê di nefsa rojê de yanî. Yanî çê nebe nexweşekî mesen dext pêr mutewatir e bê îstîşara qelbiyê ku tu jê re bişixulê bi rastî. Çê nebe nexweşekî te hebê mesen xidê pê re yê û tu bê diktorê ixtisaî xidê û tu jê re bişixulî. Yani vê doktorê nakî Di va meselê emrad ame taybet li klînîka gel çi nexweşê menî dirana ge emrad pê ame pêr hebin Em bê îstîşara tebîb muxtes em. Xwe pîspor hemû li virin ca. Pîspor jî kişt ba me ye. Tu navê nexweşiya vê ducanî jinê jinê ducanî ê hemil. Ew çi şeda te ji ware ji bo hejdanê xwe hebe da daya têşê kul bin têşê. Xwedê doktor yanî ez te bi rastî bêjim ma mesela wextê hemil çê dibê mesela ev dest Xwedê de yê bi rastî. Na ê got ducanî em hêvînî yanî ênû berî wêna diranê xwe bera gişî mualece bikin. Wextê fetret الحمل de giçê dibê doktor bi rastî doktorê dirana em gelkî xwe nadin ber mesela dermana û mualeca diranê ji jineke ducanê re bi rastî. Doktor ke nahiye ilmiye eşter bêjim ji meha sisiya heya meha şişa dikare heme icraatê sinî nexweşa xwe jî ducanê re bikî. Berî wêna û piştî meha şeşa bi rastî em em çi re em li icraat li îsafiyê tenê karin bikin. Zanî çawa li vê dekê ême meselak menî civakî jî heye yanî ey tişt bû heta dikevê yanî daîmen diktorê dirana muteheme derman de mesela diktorê dirana yê û taban ême em diktorê dirana û gişî wilo dikin bê istişara diktorê nîsaiyê Temam heta çi dermanê besît jî bidê. Bê raporê bidên û filan. Amoxicillin bidê ya gisitamol jî bidê yê bê istişara diktorê nisaiyê nadê bi rastî. Yani em jî em îhtirama mihna xwe digirin ke ixtisasê me dirane di eynî wextê de em îhtirama ixtisasê di jî digirin. Tura min ake ji bin hani pirsa de ser zaroka zarokê biçûçik. Ew çi kare alîkarî heye cemal vê li klînîkê gel. Zarokê biçûçik doktor em wek ê mezina heme tiştê em ji war dikin. Bi rastî ji çi bê, ji rakirina diranê şîr bê, mualeca diranê ê şîr û ê daim bê, di meseleyê teqwîm de em datînin. Yanî em gelek xidmetê ji beşê zarokan dikin ê dirana yanî. Tura ev ev tê wê ku nêrîna berê no diranê şîre çi pêr çi digojiyê kin. Niha diranê şîr jî kê tê dermankirin û tê ke heta jî kê were kê bihêlî. No karê xwe bikê berê. Me heta jêkirina xwezayî çi bikê. Diranê ê şîr di ê zaroka de bi rastî mane em zanin ino ev diran emrî wî her çiqas e. Piştî wê emrî bera rabe yanî. Bes heta yê emrî xilas nekir. Çê nabe rabe diktor. Derman kê wî jî kê. Çiqas iltîhab tê de bê û çê jî hebe ekine xeracat mutekerrîre hebe diktor çê nabe rake bi rastî. Girêdayîn heye û di carna behs kirin hingê ev zarokê şekira dixwin yan guh nadinê de ji xwe. Doktor min ev mesela ez ê nuqta kişta zelal bikim. Zarok bê wele mezin bê çi dixwê bere bixwe. Çi dixwê meselê xasan meselê em bê sukeriyat û şekir. Xwarin qedexe nîne li gor bere bixwe. Tenduristiya wî. Çi dixwê bere bixwe. Tamam bes piştî xilas kir bere diranê xwe firçe bike. Ev tenê jê metlûb e doktor. Wekî çi xwar li gor Çi dixwê bere bixwe. Bes xilas kir bere diranê xwe firçe. Gonca çi xwe tişt. Ev aj taban dewra bav û dê tê heyê bi gelkî muhim e ev noqta han. Tamam. Eno ew xelas zarokê xwe bielîmînê piştî ku xwarin xwar her destê xwe bişo û her diranê xwe firçe bike. Tu me tu behsa firçake xeynî firça carna jêk behsa ev tayê nav naredkînan ev derkê dendifrîşê. Ah xiyot sinî ah xiyot sinî gelkî baş e ew jî istemal bike bes eno bi terîqak sah istemal bike. Yani derkê dendifrîşe vê cema çê dibin. Nekaşat ne gelkî baş in bi rastî bes ta baş. Nekaşat ji ber ferax çê dike û dext ser huleyme lûsewiyê çê dike tamam. An doktorê dirana baş nas dikin. Dext ser huleyme lûsewiyê bi telî feraxek tebîî ced neqeba dirana çê dike. Nekaşe ne baş in, xiyot sinî û tefrîş gelkî baş. Tura binakê hemê ser ya dawî ser bi gotî taqîma sterilization taqîma ya ya alavê hûn kar tên ew jî kê cem wa her rojan rojan hûn çêdikin yanî. دكتور ايمن موضوع التعقيم بالنسبه للدكتور ادرانا موضوعك يعني جلكي جرنج گشتی و تایبەت ادرانا ادرانا يعني الباما يعني جلكي جرنج يعني اساس كاري ما اصلا سر جانا عطشان تشان كان درنگ بيروك ديورش بقو هي اه موضوع انه ادوات معقم خلاص بون موضوع تعقيم نقاش تتن اي ما انا الباما الكلينيكا قال الباما بتعقيم بالحراره الجافه شيتكن ام هيفين دماك نيزيك ندور ام تعقيم بالحراره الرطبه بينن تعقيم بالحراره الرطبه او شخص صديه ويا ودماك نيزيك ده ام بينن فينا تو من پرسا داوی ویجه چه شدت الخکی هنا ايش بو نخوشی گوتين كلينيكا قال و چه يعني هيفيت هنا ايش بشروجيرا خودی دکتۆر ئێمە ئەم وەک سۆزەک ددن هەم کلینیکێ گەل ژی و هەم بەشێ درانا ژی حیا گە ئەم کاربن خدمەتێ بکن ji vê xelkê re em ê bikin ji beşê dirana tevgî gelek ser me dikelifê jî bi rastî mesrûfa wê pir jî bes em ê bikin yanî û em ê berdewam bin. Hêviyê me heye em wek proje li ba me hene ino ana vayê demak dide em ê bikin kursîk dirana dibînin em ê bikin çar wehdê sinî û em ê otoklav jî bînin. û ge îmkaniyatê me ji me re bisamhandana bi rastî me nê ji xwe re micher baniya. Micher evaya tiştê herî pêşketî di mecalê tib esnan de giyanê bi rastî ke mualecatê sahib asab û em em hewl didin em ê vana bikin yanî bi rastî. Tu em gelek spasiya te dikin, saeta te xweş bî, spasiya karmendê klînîkê gel dikin, spasiya te jî dikin, ma ji karê te û ji wextê te jî kê xwe dikin. Gelek spas, saeta te xweş be. Saet xweş, silavê doktor, silavê min ji te re hene û ji karmendê te re hene û silavek taybet ji endamê klînîka gel Kişare, hem doktor, hem îdarî, hem temrîd û saeta we xweş, destê we sax be. Gelek spas. Temaşevanê hêja em hatine dawiya xeleka xwe îro li ser klînîkê gel heta xeleke nû yeke warê ser nexweşîke dî yan ser mijareke tenduristî dî û min xêr û xweşiyê de dema binê xweş bi xatirê.